Evro heftemîn salvegera şehîd Wedat Hisên e, kurê parêzgeha Duhokê ku beriya heft salan di roja ron de li parêzgeha Duhokê hate revandin. Herwesa piştra bi tundtirîn şêwe bi şêwekê hov hate lêdan û paşan hate şehîdkirin û li ser û li ser cadeka Duhokê hate havêtin bi mixabinî ve. Îro piştî borîna heft salan Tawanbarên evê keysê nehatine desteserkirin û heta niha jî ew keyse vekiriye û kes nizanîtin kê kê şehîd kiriye. Her çende di keysên dî de çêdibitin polîsên parêzgeha Duhokê di şevekê de desteser kin belê piştî borîna heft salan di niha de keys bikujên Wedat Hisênî nehatine desteserkirin bi mixabinî ve. Îro me viya wekû çend hevalên şehîd Wedat Hisên, çend çalakvan û rojnamevanên devera Behdînan, Biçine ser gorê Şehîd Wedat û her wisa dûpatiyê li wê çendê bikin ku em berdewamîderên rêka Şehîd Wedat în, berdewamîderên qelemên Şehîd Wedat în û bêjina desthilatê bi rastî jî qelemê Şehîd Wedat nekeftiye erdî, hibrê qelemê Şehîd Wedat xilas nebûye belku em temamkerên rêka Şehîd Wedat în. Belê bi mixabinî ve weko hemî salên borî ku derbas bûy, Careka dî rêgirî ji layên hêzên emnî ve hate kirin li çalakvanên Behdînan ku biçine ser gorê wî û beyanameyekî bixînin yan jî çepkegulan li ser gorê wî danin û fatihekî bixînin bi mixabinî ve. Eve jî derxera wê çendî ye ev rêgiriya dezgehên emnî li li çalakvanên Behdînan bû ser gorê Şehîd Wedat û destersernekirina bikujên rojnamevanî diyar diketin ku bi rastî jî bikujên û hokarên serekî yên şehîdbûna Wedat Hisên desthilatbixwe ye.